Merhaba ji we re xwişk û birayên me. Merhaba ji we hemî re. Em dixwazin îxtîbara xwe ji we re ava bidin. Navê me Idrîs, ez ji Efrîn me. Destpêkê em li Helebê bo derê Herbê qey milet vî zane. Em çûn Efrîn, li Efrîn jî em fetlokê man. Em pê re çûn, em kê bisêfiriyane ne, em çûn Îstenbûlê û derê me qiçikê ştin, ez çûm Yunan, ez sê meha mam. Û derê jî îş bera din ket, wela çetin bû û em jin vegeran pê hesîn kê bitirin bajarê xwe. Em vegerin bajarê xwe, em hatin, hatim Îstenbûlê me qiçikê xwe birin, hatim gihîştim jinda Efrîn. Li Efrîn jî çiqas sal em man, çend sal em man. Li wir jî Tirk û cemaetên xwe bi hatin li me xistin, vê talanê li Efrîn kiriye. Em revîn hatin. Me zehmetî taban rê de pir dî. Em Nibul û paşê gihîştin Heleb. Li derê jî me xwest em werin Libnanê. Me heciz finda li xwe dikir em hatin Libnanê. Em hatin di hududê Humsê em rafid kirin. Li derê jî em çûn ê Şamê. Em çûn ê Şamê jî li derê jî rafid hat. Merîk me hebî li derê Libnan dike esas kepelê ji me re çêkira. Rû ena biceribînin berê giya. Me telefonê kir me got nemeşî. Hewa da bi da deng kir çiqas da deng kir nemeşî. Em vegerin artıq saet 8 sîvar bûn. Em hatin sikînên hudî da kesek xeyn ji me jî hudî da tune ye. Em tenê gor sikînê heta ma ku herin kê vegerin Şamê. Ma kîna got em vê re hatin. Em hatin ji kine me got em ji Efrînê ne. Gon kurmanc ne me got belê em kurmanc ne. Ku rastî ye îslama me ser we dibêjin ino eslî we jin e. Min got vê tiştî ez nizanim. Bes tiştî em zanin bi derê em gî îslam bî. Em pê re tên digînim Heleb. Li derê yo tî ber dikim bi rastî we me yê çiqasa şêx wan ne yek ne du sê pir ka wê tunî deng kiriye. Ma wê yekê em dibînin em kê çi bikin. Em zanin miletê me Kurd pak e, serwerî ye, tişkî tûrê pakê rind e. Çi dibên de guroyê wan ew jî baweriya wan e. Em dîsa tên em hudîd îşte heciz findiqî tê ketinê corê didiyê dîsa rafa tê em tê. Corê sisiyê ata kefîl ji me re çêdike em tê. Nîzamê emî tê. Digînin hudûd mufetiş cewaza serekê sekir xitmê Tirkiyeyê ê Sûriyê tune ye. Bû miracaet siyasî. Em vegerin siyasî. Îşkî 25 bû bû darna min sê roj pê re em cinda derketin hatin. Em hatin gihîştin hudûd. Em kê têkevin hudûd Libnanê bû weleqê we bi ser ketî. Di her we tenê dimeşin têkevnê. Di 28 bû min xwe Ecade çêkir. Jin derketim Libnanê, ez ecadeyekê çêkim û qiçik jî vegerîm hatim. Neqlê pêncî hatim hudûd pişka bibim. Em dikevin ortiq tên. Min ewra taban bi re çêkirin Libnanê. Min bi xwe çû çêkir. Bû sibe de tavilê kefilî min got herî min. Manî em gihîştin hudûdê Libnanê dîsa vê neqlê got navî we negihîştî. Carekê dereng bû, carekê negihîştî. Min got ev xwe em li em bûm û got here. Min got nana bî te negihîştiye, hûn kê vegerin ji min. Paşê kefîlê xwe re deng kir, saet tîşkî dawî yek min nîbû. Min got saet pênca ez ji min de çûm em li em, saet pênca navî te tê kevî. Heta ma dibên dabitik tê dibê yala derek. Herin Sûriyê ji min de. Dabitî din tê dexdij me hez dikê bê nexlem kî tê kevine. Bûm mesele we çi min got anakî saet pênca navî me kê werê. Tamam. Biskirin heta navî Em sikinî saet pênc bî navî me hat em ketin Libnanê ewil jî artıq me şamirê dêrga Qiçkoye pê re yekê çil bûnê. Erê xwe Ceylan ji Efrînê sê qiçik me hene. Em bi çetinbîn hatin gihîştin Libnanê bes defek hebê em tê ve didan xilto Xwedê ji me re dîna bî ino em kê pê kevin Libnanê. Û me muhawele dikir an pir yanî me meraq dikir em têkevin. Pir kesî min re got ino. Sislam ku biskina ortaqênê wek divê we ne perê xwe hêşte ne tiştê xwe hêşt û tim derdikevin û nameşê. Bes ez Islam nedikir lena derfek hebî tim erdê vedidim digot gerek ez têkevim. Û dixwe ketina hudîd dixwe min re gotin ino têk artıq meşî ewro ketim makînê min xwişka min rî tim ji min ez dikê bistirim. Bes Xwedê heta ku ji me hez dike. Yanê dîsa meşî û em ketinê. Em hatin Libnanê. Çend ketinê Idrîs Havil xwedî got kenîsê Kirmancî heye. Idrîs kenîsê piştî wê hat got tikê ji herê ji min re hewl da û tikê ji herê got gî Kirmanc ne gî wekî me ne. Got ez ê hem sekim. Em bi hevdu re çûn kenîsê sekir şûrê Xwedê tê gotin. Her tişt xweş ez eceb dibîsim tiştên ku nevîstî ez dibîsim. Gotin ino yasa xweş e êkê fitilê were birokî me navîgên Hemîd li we'za dido. Got ji Xwedê bixwazin ber xwepî dilî we her kes kî sikinî ye. Ji Xwedêyî xwe bixwazin lena ayet divê utlubu tecidu is'elu ta'tu iqra'u yuftah lekum. Xwedê li me sekinî em her kesek ji Xwedêyî xwe bixwazin em pirs kin her tiştek gerekê me em ji Xwedêyî xwe bixwazin mubaşer. Em Xwedê xwe re bidin bistînin. Fitilî hatim mal min got Idrîs çi mesele heye dibên yasa xweş û êgê bi fitilê were. Bes ina min me berê ke fikrê me digot ina ew mesîhî kafir ne digotin Xwedê nizanê. Bes Idrîs ez çi min gî Xwedê deng kirin min ti tişt ew nekir yanî ti tişt nebîst ser ewê. Ke kifir min ti kifir nebîst bes gotin yasa xweş e yekê bifirê. Min got Idrîs ka film hîne em sêr kin. Idrîs film hanî me sêr kir şîndo. Min got Idrîs em dixwazin tiştekî ez devo em bi hevdira xutîbar kin em ji Xwedê bixwazin. Fe Idrîs got okey em bixwazin. Me li film sêr kir xilas bû şîndo min got Hemîd got ino ji Xwedayî xwe bixwazin û lê bimînin. Em jî ji Xwedê dixwazin. Me got ya Rab tu pişmekê û tiştekî ez û Idrîs bi xwe em bi hevdu re îxtîbar kin. Min got ne ino tu bi tenê îxtîbar kî ez bi tenê îxtîbar kin. Em dixwazin bi hevdu re tiştekî bibînin. Fe Robî me xew kir sibebî Idrîs Robî çû şor şixuliktî. Û piştî wê Idrîs hewil dê çû bijî Helebê. Erê ez cî telefîna dişoxilî. Ez ê dişoxilam fetra bi derê demê gundiyê teqrîben. Ser dikin yek der baban dikê dibê were çi serî dinê we dî ona dinê reş bîye. Wextê dibê dinê reş bîye tu serî min de tune ez ciyê çê dikim he telefîna çê dikim. Telefîn çê dikim qot bîre min wê reya wextê melfem sêr dike. Wextê Yesûa li ser salî du derê de demêkî nû darna dinê reş dibe. Reş dî milet dî dibezê gund. Wê lexta tê bîrê min. Wextê tê bîrê min ez jî der têm telefînê Muadis jê re lêxist û dêka şêr derê balkonê derket wê jî çi şiwarê xwe çi dî çi dibîrê ez nizanim wê çi wê tavilê min re deng kir ku herê. Erê hat bîrê min ina me li film sêr kir û li nê şavreşi bî. Min got Idrîs heva Xwedê pişt min te dike îxtîbar min veşare ina erê ye sax xweş e. Ina îmanê me çaxê pê çêbî ina Xwedê pişt me dike ina xweş û ekê vegerê were. Lano pir ezab dî yesa ser salî û doxê salibin min di nê reş bî. Fe wê çaxê me îxtîbar kir min îman kir erê ye sax xweş e. Û em ekê vegerê were. Wextek darê ez darim kenîseyê dîsa 12 de dibê ino Yesûa leyî Xwedê ye dibê ino hawarekê heq û heyatê ye, hawarekê dûrî ye. Fe dîsa ez têm wele dibim ino çi mesele heye dîsa vê carê ev Îdrîs re min de nekir min bi xwe min got me vê tiştan me hîn me qenaet nekirî çû lûyî Xwedê nekevî serî min vê tiştan. Fe Rabbî min dîsa ji Xwedê xwest min bê kir min got ya Rab ez ji te dixwazim tu piş min kî. Rêkê heq û heyatê, rêkê dûre ya Reb tu pişmikê, lano em çixwe bin em însan, em şoştiyê de daran em şoşbînê me her kes kî he, em kes bê şoşbînî tune ne. Min got ya Reb tu pişmikê, ez ji kes kî beşer îne nakim zêdî te ya Reb. Tu tiştê heq pişmike. Min xew kir, min xew de dî rihê min ber dikeve ezmantî, cismê min jêr dimînê. Ez cismê xwe de rind li jêr maye û ez derdim ezmanê. Rihê min derdikeve. Fa digerim ezmên pîşê min kî wekî berfê spî dike. Ez dibînim dor pîşê min e. Wê dora navê Enbiyayê Kitab Muqeddes ser e û kelek gêndî ya jî ra sê selîb heye. Pisik tê min min re dem dike dibê hevo selîb hevo dorê Enbiyayê min e û hev jî selîbê loyê min e. Dibê her vê rekê selîbê loyê min here. Û ez rabûm ji xewa min ji Idrîs re xewnê xwe dam û got ina wiha nakî dî. Min Xwedê pişt min dike ina Yesûa loyî gêndiya. Fe piştî wê jî em çûn dîsa sala hevî. Ez û heval xwe bi hevdira mê dikim, dibê ya Reb te şikir dikim ser her tiştekî di heyatê me de. Tirekê dorê, tirekê heqê ya Reb dibê te got hûn xwe ya erdê de. Ka em rind bin. Erd rind dibe ke em fesid hin erd difeside. Çavê min girtîne min jin de rûyê min hat pîşê min. Ez dibînim wê xewnê min pîşê min min wê min gotî berf min tefsîr kir jam xwe de hewa xwe ye. Min fehm kir min xwedê pişt me dike em xwe ya erdê ne ke em rind bin erdî binê rind bibe bes ke em fesid bin erd difeside. Xwedê her tiştekî ber me dielmînê. Em ji Xwedayî xwe bixwazin û her darê em jê re nêzîk dibin. Û piştî min Yesa nas kir û ez hatim kinîsê, heyetê min tev dihat xeyran dinyayê. Hezkirin di hundir malê me de zêde bî, her kesekî şaşîtiya bi min re kirî min musamehe kir. Berê min musamehe nedikir, min tirkî xwe dihişt bes min digot min musamehe kirine serî zimanê xwe bes min di hundir dilî xwe de dihişt. Min heq diro dikir min digot ew musamehe nakim her keskî şaşitim min re kiriye. Bes Xwedê kir ber me eliman ina em hevdira av kin. Îza em beşer ne em çi xwe şaşbîna dikin û Xwedê ji me re av dike. Gerek em jî ji hevtir av kin an ji hevtir hez kin. Em elimê pir tişt xweş ino hezkirinê Xwedê ji me giyo re. Û silavê min ji her kesekî re heye û Xwedê şikir dikim ser her tiştekî di heyatê me de û em dixwazim ji Xwedê xwe hûn her kesekî jî Xwedê xîwar kin û hezkirinê Xwedê fehm kin. Hûn çavê xwe hûn hezkirinê Xwedê bibînin û çavê her kesekî vebînin. Ino çavê me giyo girtî bî ser hezkirinê Xwedê. Û spas ji we gîro kirmancê me re her kes. Em li mêr dikin ji miletê me giştikî re çavê xwe vebê serekê Xwedê, dilî xwe jî vebê peyvê Xwedê dil diwerê çandin û gotin bajarot xwe vegerin Efrînê xwe. Her yek bindest vegerê bajarê xwe. Em li mêr dikin ji bo vê tiştê jî. Amîn. Amîn.